Baş e em vegerin kekê Akif Hesen kordînatorê vê meselê weke lîstikvanekî yanî rola wî zor zor giran û berçav ne ku hem dostê min ez pesna wî didim lê kek Akif bi rastî mirovekî yanî îstîsnaî dixwazim ji xwe re bêjim bikêmanî. Kek Akif gelek bar li ser pişta te li ser milên te hatiye. Yanî hilgirtin li ber pişta te ye, milên te ye. Ji te gelek tiştên giran tê xwestin, şert û mercên siyasî, yên ekonomî, yên îlamî ragihandinê, yên nava civakê. Yanî tu van çawa ser êşandina partiya û rêxistina û pera û lihevkirina vî miletî û hunermendek derketî derneketî û mêvan û ev tişt bi xwe yanî nîvdewletek e. Nizam tu çawa vê dinirxînê fermo. Ez berî her tiştî bi xêr hatina we teva dikim. Dezgehên me, partiyên me yên siyasî, tevgerên me, dezgehên me yên sivîl, şexsiyatên me, nivîskarên me, hunermendên me, jinên Kurdistanê ez gelek spasiya we dikim. Keke Şîfa ez gelek spasiya te jî dikim te xwe westan te heta vir hatî. Ez bawer dikim hindik laşê me ew bûye yanî hindik laşê me fêrî yanî hişk bûye. Çermê laşê me hindekî hişk bûye. Êş tê de hene bi rastî jî strêsa wê heye. Lê strêsekî hinekî şirîn e. Yanî car carna wisa êş mirov re çêdibe lê mirov dawiyê bi şîraniyê dihese, mirov keyfê dihese, bi xweşê dihese. Lê tişta keyfa min jê re tê. Di vê dema dawiyê de di van her du salên dawiyê de kekê Înayet, Rihek bi însanê me re çêbûye xerîb e. Hema tiştek çêdibe miletê me li ser piya ye. Yanî referandomê de te dît. Ji kerema xwe bêdengî. Di hilbijartinên Kurdistanê de yanî min dît her derê cejn bû. Bi rastî dîmenên ewqa xweş dihatin, mirov keyf xweş dibû. Newroza me de, Newroza 2025 de yanî Newroza îsal de belkî be kesekî bawer nedikire miletê me wisa pêl bi pêl berê xwe bide bajarê Kölnê. Ji bo vê yekê guhertinek di rihê însanê me de çêbûye. Û ji berê pitir hevdu tehemul dikin, ji berê pitir nêzîkê hev dibin, ji berê pitir yekîtiya me çêbûye. Ji berê pitir bi yekîtiya me çêbûye. Kêmasiyê me hene ez wê bêjim. Nexweşiyê me hene yê me teva hene. Yanî her însanek ji me çawa ne em jî weke Newrozê ne ha. Her em tev weke Newrozê ne. Newroz çawa ye? Zivistanek diçe, bihareke renga reng tê. Di hundirê her însanekî ji me de jî zivistaneke dirêj heye. Yanî di hundirê her însanekî ji me de, di hundirê her tevgerekê de, di hundirê her partiyekê de, li hundirê hemû kesî de weke hemû civakê vê dinyayê yanî zivistanên dirêj di hundirê me de hene yanî êş, nexweşiyê me jî hene. Lê li milê dîtir biharek jî di hundirê me de heye her yek ji me. Yê partiyê me, yê dezgehê me hemûan de biharek jî heye. Kulîlkê wê jî ez dibînim her diçe geştir dibine. Ji bo wê ez spasiya we dikime ku hûn hemû îro li vir in. Dîsanê binire çiqas xweş e ku me dawetiye yanî dawetiye me vexwendin şandine ji însanên xwe re. Banga me wisa rehet pêk tînin û bi rastî komîser ev didibin. Yanî yê min dilê min carê normal lê dide 60 lê dide lê rojê wisa de 80 not lê dide yanî Her bijî, her bijî. Spas. Kek Akif Sala bihorî Akif gazinê xwe li min kirin, ez li Akrê bûm li Başûrê Kurdistanê li Newrozê li serê çiyê, got te çima xwe vediziyê û tu çûye Kurdistanê li vê derê Newrozek li benda me bû. Em ketin nava hinavên Newrozê te gote min, te got bawer bike kek Înayet, yanî min xwest ez derbazî nava wan xelekên tarî bibim ji aliyê te ve. Ka bizanibim çi çêbû, çi başî, çi xweşî, çi kêmkasî hebûn ji bo rojan din ku em yanî nekin wan tiştan yan derbas kir. Te gote min kek Înayet birêz Şîfa Barzanî weke dînamoyekî, wek mêjiyekî di nava me de kar dikir. Min dît te bêhtir tu rabû li ser navê kek Şîfa Barzanî axivî. Yanî nizam dixwazim nas bikim tu dixwazê dilê kek Şîfa Barzanî xweş bike yan rastiya vê yekê çi ye nizam fermo. Na na yanî min xwest ez dilê xwe xweş bikim ji berî dilê kekê Şîfa. Kekê Şîfa Barzanî bi rastî jî cara borî ez tim ji hevalê xwe re jî dibêjim min cenabê serok bi xwe re jî got. Keke şîfa merhema li ser birînê bû. Te dît em kurd hinekî carna problemê me çêdibine, hinekî krîzê me çêdibine, hinekî nexweşiyê me çêdibine. Em bi xwe car carna zû zû nikarine hel bikin. Me telefonê keke şîfa dikire hel dibû. Îca min got, min got keke şîfa merheba li ser birînê ye, yanî mirovê krîza ye. Ez gelek keyfxweş dibûme ku em hev re bûn. Cara borî me bi hev re xebat dikir û ez gelek keyfxweş dibûm ku dîsanê Em ê bi hev re xebatê bikin û ez wisa wê baweriyê de me. Û gava pirsgirêk çareser nebûn hin pirsgirêk hatin. Du pirsgirêk hatin yekê ez ê hel kim yek ew. Ne berdame. Her yek ji me yekê hel bike. Ne ne pirsgirêk çiqas giran jî bine ez bawer dikim me bi rêya diyaloga bi rêya yanî dilekê fireh em carna teng dibine bila ne gelek hevalên me ji me Li me biborine, em carna teng dibine. Bi rastî barê me stres wextê çêdibe, emir ji hinekî pêş de çûye. Ji bo yekê wisa hinkî em aciz dibin, carna lê em aciz bûne war e. 2025 de bila bizanibine em ji bo serkeftina Newrozê aciz bûne. Em ji bo banga cenabê Serok jî hebû me dixwest em banga wî jî bi cih bînine. Ji bo yekê em carna aciz dibûn ji bo dîsîplîna me, ji bo nîzama me, ji bo rêbaza ku me ji pêş dêneyê pêşiya xwe cih bigire. Lê em dîsanê dilekê pira hemû dostên me yên ku hatine êşandin di wê rojê de. Wala me jineka re gotiye, hebûn ji min re digotin, digote deh car ji min re gotiye li ser mesrehê here xwar. Ê bes Kek Akif li wê de te ser disiplînê hinekî axivî. Li derdora mesreh gava mirov yanî bi çavekî wisa lêkolînî binire. Li derdora îstêjê mesreh, milet, fewda yanî hinekî bêsîstêm, bênîzamiyet hebû li wê derê. Kesên derdiketin, di warê polîs dihatin yekcara disekinandin. Yanî ev karê wisa dibe li ser stratejî û karê boyera Newroz û festîvalê tesîr dike evaya. Divê ev tişt bêne çareserkirin. Tu zanî ev seda sed. Tiştekî gelek girîng e, meselen em wextê Newrozê çêdikin yan jî wextê me referandûm çêkir, berî wê meselen Sykes-Picot me çêkir. Dema Sykes-Picot de kesekî li pişt mesrehê problem çênekirin. Li ser mesrehê kesekî problem çênekirin. Dema referandûmê de dîsanê problemê me hindik bûn lê vê cara dawiyê hindik li pişta dikê problemê me zêde bûn. Ez çi dixwazim e bêjime? Meselen însanekî niha li Ewropa wextê mirov çalakiyekê wisa li dar bixe, însanê ne dawetlî be ne ku ne vexwendî be ku here pişt mesrehê naçe. Tu jê re bijî were wî bijî ez werim çi bikim ez nexwendin ez ne nehatime vexwendin. Lê li cem me hîn ew kultur ew çand tam pêş neketiye her kes dixwaze were wir. Ez bim Xwezî kesek bikaribe wê rojê ew li Newrozê de bikariba yanî hinkî stêca me yanî dika me bi rê ve biriba ez çûbama nava gel ji xwe re hinekî bi gelê xwe re me govend girtiba. Ez dixwazime wê rojê de însanê me wisa bine ku biz cejnê jiyan bikin. Ez ez mîsalek ji te re bicim kekê Înayet. Min ji kekê Şîfa wan re jî gote, min cenabê serok re jî gote. Keçikekê telefona min kir. Ji Kurda Dêrsimê ye. Li Almanya ji dayik bûye. Dibêje heta niha ez çûme bi dehan Newroz. Vê carê dibêje min gote kekê Akîf Çêdike hevalê me yê şexsî ye yê malbatê ye ka bi xwedê em ê ser xatirê wî herin. Rabû dibêje min rê girt em hatin lê min got e dîsa wê weke hemû Newroza wê hema şîarat bin û ew bin û weke hemû Newroza yanî pitir slogan bin. Dibêje ez hatime me heta trênê li bajarê Kölnê min dîte jinên Kurdan hemû bi cilên Kurdî alên Kurdistanê li pişt wan bû grûpek diçûwan. Dibêje hindik dilê min lerizî. Dibêje min got ox çiqa xweş e ev manzara, ev dîmenê henê. Dibêje ez wirdetir çûm, em çûne min got ya Xwedê tu bikî li sahê hemû ne sorat bin û hemû ne şîarat bin. Dibêje ez hatim sahê min dît deryayek, behrek ji kincên kurdî ji jinên kurdan. Dibêje giriyê min hat. Bi rastî dibêje giriyê min hat min cara yekemîn cejna Newrozê emrê wê 50 sal e. 50 sal e cara yekemîn min cejna Newrozê dît. Ji bo yekê ez gelek kêfxweş im. Yanî ku ew rengên me ew ê me gelek xweş in. Ewropî jî jê hez dikine û her kes jê hez dike. Gava em bikaribin çanda xwe. Tradisyonên xwe bînine ziman di Newrozê de. Kêmasiyê me çi bi li pişt mesrehê çi dibe ez wê bêjime. Meselen Rodawê zindî dida. 20 milyon însan belkî 15 milyon 20 milyon însan guhdarê Rodawê dikirin. Kesekî li pişta mesrehê nedidît. Lê yê me. Me li pişta mesrehê hevdu dît me got ev çima wisa ev çima wisa qurban bela xwe ji pişta mesrehê veke ev milyonan însan em îro hev re dijîne bawer bikine Newroza me ya Kölnê em 20 milyon sih milyon însan bi hev re dilê me wê rojê lê da. 20 milyon însan ha ne tenê însanên ku li Kölnê bûn em ne tenê însanên ku li ser mesrehê bûn em ne tenê hunermend bûn. Şimdi bibore hunermenda me ya delal hatibû wir wê rojê nekarî derkeve li ser dikê firsat çênebû bila niha li me bibore ji berî her tiştî. Em ê vegerin cem. Kek Akif anha weke çawa kesên rûniştî, dostên me, hevalên me yanî dersek ji me re dan, ji komîta birêvebir jî got divê hûn paşpê nekin, kêmkasiyê xwe hûn bizanibin û sirûd were xwendin yan ya ne. Yanî gava ev neserkeftin were peydakirin li Kölnê be yan li Gelsenkirchen be, Düsseldorfê li ku derê be gava bi ser nekeve. Niha min got, min gotinek kir, min got têkçûn qedexe ye. Dema were û em bi ser nekevin ma ew guneh, ew giranî tu koordînatorê vê yekê ye. Mesele wê distiyê te keve û em ê hesab ji te bixwazin wê demê. Fermo, tu çi dibêjî? Belê belê, xebatên me xebatên kolektîv in, ez wê bêjime. Yanî car carna hinek dibêjine Akîf Hesen gelek roleke wisa ez dibêjime xebatên me kolektîv in. Bi rastî bi hezaran însan di nava va xebata de cih digirine. Yanî partiyên me yên siyasî rêzê ji wan re digirin me xebatên baş dikine, dezgehên me yên sivîl xebatê baş dikin, xebatkarên me li her derê xebatê baş dikine, bi xwedê jinên me xebatê baş dikin. Ji bo vê yekê xebat bi xwe weke maçeke futbolê mirov bileyze heger serkeftiye Demekî lîstikeke kolektîf çêbûye. Heger Ronaldo Messi çiqas zanebine, çiqas ferdî bizanibine lîstikê bikine, lê heger kolektîvîzm nebe, cemaî neleyzin wan da dikine. Baş e, pirsek hema bi kurd, hêviyê te li ser çi ne? Em qabiliyetê me, hunerê me, însanên me, xebatkarên me hunerên xwe hene. Tenê em bikaribine va hunera bi kar bînine, em dikarine her tiştê, her Em ê vegerin. Çêrok ne tenê huner e, dost in û wek kek Akif nîşan da, lê em ê hîn vegerin pirs.